Îlahî erê maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywîs revîn Dîn îman û xalîman her niştiman Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortên tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro dîsa bi we re bin digel xelekeke nû di derbarê zimanê Kurdî de bi mamosta me yê hêja Keça Kurd. Belê xeleka wê bi navê peyvê hevdûdan û zayînda wê. Wê mamosta me yê hêja û delal bi we re be bi mijara xwe bi zimanê li ser zimanê Kurdî. Belê temaşevanên hêja dixwazim ez ji we re bêjim em ê bi we re bin û bi pirsê we re bin bes piştî ku mamosta me mijara xwe xelas bike em ê li pirsa vegerin û em ê li ser pirsê we bisekinin û mamosta me wê bersiva we bide. Belê mamosta tu bi xêr hatî û fermo. Hûn jî bi xêr hatin û xêr hatinê li hemî guhdaran dikim. Mixabin xeleka berî niha ku me tomar kiribû dengê me niza baş derneket, komputer baş ne kar nekiribû. Wê ca ez dixwazim carekê dî em wê xelekê vegerênin da hejêkerê zimanê Kurdî lê guhdarî bikin û baş tê bikin. Xeleka îro jî her ser ziman e, xeleka îro me got weke ya berê peyva heve dûdan. Heve dûdan Celadet ev zarave jê re daniye ango du dane peyv bi hev dû ve ne. Wêca em ê di van peyvan de ev heye peyvên ku du ji du peyva pêk hatiye em ê meyzênin ka em karin zayenda kîjan ji va her du peyvan bistênin. Di destpêkê de du peyvên ku du nav bi hev dû. Mamoste ez lêborînê dixwazim zênkî te qut bikim belkî em bêjin em bi navê Yekîtiya Giştî ya Rojnamevanê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro bi temaşevanê xwe re bin biborînin belkî min anî ser ziman ji ber ez anaka dibêjim em ê bi we re bin bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd û bi mamosta xwe hêja û mijara wê a hêja û giring di derbarê ziman de. Belê fermo. Me got îro em ê berî niha jî em li ser peyvê axivîne û zayenda peyvê me şîrove kiriye di deh xelekan de. Îro jî dîsa xelekeke nû û li ser me got mixabin ku me ev xelek bi xwe xeleka yazdeha bû. Me tomar kiribû lê deng baş derneketibû. Wa diyar bû ku înternet baş nekişandibû yan çi kêmayî ji ku dê bû nizanim. Wê ca me got em ê carekî dî vegerin ji bo hejêkerê zimanê Kurdî dibe ku hin hebin bixwazin baş lê guhdarî bikin û lê tê bikin. Xeleka me peyvek ji du peyva pêk hatiye. Zimanê me de wiha hatiye. Wê ca divê em bizanin bêguman zimanê me jî weke zimanê dinyayê li ser hin bend û destûr hatiye. Yanî dema ku Kurd ziman dest pê kirina bi zimanekî biaxivin ku zimanê wa yê îro ye çawa xweristî dest bi ziman kirina wê xweristê re jî ziman rêziman hatiye. Yanî rêziman hema kesî nedaniye lê bi milet re û xweristî hatiye. Xweristî dema ziman çêbûye destûrên wê jî pêrine. Wê ca li ser destûra em dizanin zimanê me ku mê û nêr heye. Kîjan mê ye û kîjan nêr e. Bêguman yanî zayenda diyarkirî heye ya xweristî ku li ser mirov çi mirov bê çi ajel bê her yek ji wa nêrîniya wa û mêyîniya wa diyar e. Lê tiştên dî, tiştên mayî di ziman de, peyvên mayîn di ziman de ew jî çi şînayî be, çi erd be, çi zevî bin, çi tişta heyî, çi di malê de çi ji derve hemû cik zimanê me mê heye û nêr heye. Lê bêguman dema em tiştekî dibêjin ew tişt nêrîniya wî yan mêyîniya wî nexuyaye weke ya mirov û ajalan. Lê hin destûr pê re hatine ku em bizanin em ê ev peyva ku ji du peyva pêk hatiye yan jî destpêkê ji du nava em ê bizanin kam kîjan navî bistênin. Weka mînakan ez ê bînim divê em bizanin jî ku di zaravê soranî de evaha nîne. Yanî mê û nêr tune ye di zaravê wa de. Di zaravê wa de hatiye bes dibêjin kiçî min û kurî min û ev e hemû tişt wiha ye. Lê zaravê kurdî, zaravê kurmanciya jorîn ku beşek ji Kurdistana Başûr e, beşek ji Kurdistana Rojhilat e, Kurdistana Bakur ya Kurdistana Mezin û Rojavayê Kurdistanê bi vê vî zaravî diaxivin. Wê cema got dema ku peyvek ji du peyva bê. Dema her du peyv nav bin. Em ê binêrin ka em zayenda kîjanê em bistînin. Eger me got jin mam yan jin ab, jin xal, jin bira divê em bizanin em zayenda kîjan ji va gotinê tê. Jin heye û mam heye. Jin mê ye, mam nêr e. Lê dema em dibêjin jin mam, jin mamê Yanî em behsa jinê dikin, em ne behsa mam dikin, em behsa jina mam dikin. Wê ce jin jî zayenda wê mê ye. Her wiha eger me got keç mam, dot mam, dîsa em behsa keçê dikin, behsa dotê dikin. Yanî ew herdu dîsa mê ne. Mê zayenda mê bistînin. Hin peyv jî hene weka rêziman. Rêziman jî di navin, di peyvin. Rêziman em ê kîjan navî zayenda kîjan ji van nava bistên ziman yan rê bêguman dema em dibêjin rêziman yanî em behsa rêzimana Kurdî dikin, behsa qewaida zimanê Kurdî dikin. Êca rêya ziman, rêziman yanî rêya ziman em ê çi bikin? Ziman bi xwe nêre. Lê rê mê ye, em ê zayenda rê bistînin. Ji ber ku em li vê dê mebesta me rê ye. Lê mixabin hin camêr hene rêzimanê me gotina. Eva ha jî şaşî ye. Yan em bêjin rûpel. Ez behsa rûpelekî ji pirtûkê dikim, rûpelekî ji înternetê dikim. Rû ji ber ku em li vir em behsa rû dikin. Yanî dema em dibêjin ev pirtûka ha ji sed rûpelî pêk hatiye. Yanî em behsa bes rexekî pel dikin. Ne em behsa pel dikin, em behsa rûyê rûyekî ji pelê dikin. Li vê dirê em ê zayenda rû bistênin yanî rû ziman bi mana nêr hatiye. Bêguman ziman jî nêr a lê divê em bizanin ku em ya rû distênin. Em zayenda rû distênin ji ber ku mebesta me rû ye. Û bi vî rengî yanî gelek peyv hene û divê em vî rengî li ser hemû divê riyê de em benda destûrî li ser Belê bi erebî jêr dibêjin dibê esma el murekkebe yanî ê li hev siwarkirî. Belê belê. Gotinên siwarkirî. Belê li hev siwarkirî ne rast e. Belê. Piştî ve du nava dîsa du peyv hene bi hev ve tên lê peyvek ji va rengdêr e. Yanî pirgala wê ye, sîfeta wê ye. Weke em bêjin pîre jin. Pîre jin dema em dibêjin em behsa jinê dikin. Em ne behsa yanî sîfet dema tê pîre ev sîfeta ha em li zayenda wê napirsin. Em li zayenda pîre jin ya jinê yanî li vir me dît ya pêşî ku em li ser axivîn jin ma me dît peyva pêşî me stand zayenda wê bes li vir Dema sîfet kete pêşiya peyvê, em peyva dî zayenda wê distînin. Yanî dema em bên pîrejin, em ê dîsa zayenda jinê bistînin, lê li vir jin bûye a di dua, peyva di dua ye. Yanî em behsa jineke pîr dikin. Jineke pîr îza em ê zayenda jinê bistînin. Lê eger me got pîremêr, Em ê behsa mêrekî pîr bikin, li vir em ê zayenda nêr bistînin. Û bi vî rengî yanî em bêjin kurmam, pismam yan dotmam ev hemû ne ez bibûre ez çûme ser ya pêşî. Li vir em ê behsa pîrejin û pîremêr yan germav, germav wexta em dibêjin em behsa ava germ dikin. Germav em ê zayenda avê bistînin. Û bi vî rengî wê gelek peyvê wiha tên li mihom çi peyva ku ji du peyva pêk hatibê û reng yan sîfet di pêşiyê de bê em ê zayenda wî navî bistênin. Ew navê ya Belê vê derkê wek mamoste gotî rêz û stavê me ji temaşevana teva re em lêborînê dixwazin em ê li pirsê we vegerin mamoste bersiva we bide em dixwazin hûn bi mer guhdar bin û bi mer berdewam bin û hêviya me bimînin ta mamoste bersive we bide. Belê mamoste li vir mamoste Nayif Çolo dibêje Gulav, Zêrav û Rohat. Nema got em ê li dawiyê bersivê bidin. Em ê dawî em ê bimînin dawî. Em dixwazin temaşevan bi mer bimînin. Ji bo li bersiva mamosta me dawî vegerin. Ji bo li hêviya bersivê nemînin nebê wele zû bersiva me nedan. Mamosta em naxwazin wê qut jî bikin wê bi rastî em dixwazin girêdayî mijarayê biheve. Çend peyv gotin? Wî sê peyv gotin, gotî gulav û zêrav û rohat. Li vir dîsa ev bûne sîfe. Gulav yanî gulav ava gulaye. Ava gulaye. Em ê çi bistînin? Gul jî mê ye û av jî mê ye. Lê em li vê dirê behsa ava gula dikin. Em ê zayenda mê bistînin yanî mişkile ser vê peyvê ebed nîne. Ji ber ku her du jî zayenda mê ne em ê bistînin. Û ya dîtir çi bû? Gulav Yusra. Hello. Bibûre min dengê xwe girtibû ji bo dengê te safî bimîne bibûre. Safiya îro Nayif Çolo mamoste Nayif Çolo Rozî Slavê me jê re dibêje gulav û zêrav û rohat. Hemû jî dizanê zêrav jî dîsa ava zêra yanî rohat yanî niza rohat bûye navek yanî navek rohlat bû berê digo rohlat jê re wana bû rohat me kêm kir nizanim belkî Erê em ê behsa navê pêşî bikin rohat dizayenda rohat em ê bisin ya yanî ev navê ha navekî nû ye ne gelekî li ser tetbîq nabê. Em ê herin ha me got wêce çend peyvên dî hene weke pêşgira tên. Ne pêşgirin lê ser heye û ber heye û bin heye. Yanî ev peyvê ha weke em dibêjin ser kom. Berê miletê me cotkar bû û genimê wî li bêndera bû. Genim kom dikir, genim bû eger ce bû, eger heta nav fêkî bû kom dikir. Serkom hebû. Yanî serkom di nav civaka me de genimê herî paqij e, ê baniye ku kom kirine, kom kirine li ser erdê bû bêguman serkom a baniye. Weke di vê peyvê de gelo em ê zayenda kîjanê bistînin? Li vir wêca eger serkom e, eger serbar e, eger serban e, ev peyvên ku ser di pêşiya wê de hatiye, em ê li wê peyvê meyzênin. Ser heye û kom heye. Gelo ew beşê baniyê komê giring e yan kom hemû giring e? Li vê de em ê dîsa weka berî niha me gotiya zimanê me nêrînî ji xurtî hatiye û mêyînî ji lawazî hatiye. Yanî dema em çend kulmê banî bigirin yan em komê hemû em ê mêzin kom hemû xurtir e û mestir e. Îzin em ê zayenda komê bistînin ne ya ser em ê ya komê bistînin. Ser serbar hebû. Di civaka me de çawa bû serbar? Eger genim li bêndera ba wê têr dagirtibana bi têra ew genim dibirine mal. Wê ca eger kom hemû çikiribana têrê de û hinek ji ber mabana wê êxistibana tûrekî de û danîbane ser yan salikekê danîbane ser barê dewarê. Wê ca ev jê re digotin serbar. Li vir em ê dîsa meyzên gelo gereka em kîjan zayendê bistînin? Em ê zayenda bar bistînin. Ji ber ku bar ê herî mezin e û ê giring e. Bar jî zayenda bar nêr e, em ê zayenda wê nêr bistînin. Û bi vî rengî yanî hemû mînakê bên bi vî rengî ye. Yanî weka serban jî. Serban em bêjin serban dîsa ban ê giran e, ban ê herî giring e. Wê em ê dîsa zayenda ban bistînin. Em ya ser nastînin. Eger em çûn peyveke dî bin Em dibêjin binpehnî. Binpehnî dîsa em ê li vê peyvê meyzênin di tiştin lê tiştek mezin e bingehî ye û tiştek hatiye yanî binê wê ye. Pehnî a mezin e, pehnî a a giring e di di pê de û binê wê heye. Em ê bên zayenda pehniyê bistînin. Pehnî zayenda mê distînê û binê wê zayenda nêr distînê. Lê em zayenda pehniyê distînin. Em zayenda mê em ê bistînin. Binceng mesela gotina binceng gelekî bi kar tê di nav civaka me de. Binceng jî. Em ê dibên zayenda ceng bistînin. Yanî ev peyvên ha hemî çi bin bê, çi ser bê, çi ber bê, li ber bê yanî ev hemî çik em tên zayenda peyva giring distînin. Ne a yanî weke bi erebî dibêjin sanewî. Em tim em ê bên ya giring di peyvê de kîjana ya giran kîjana ya mestir kîjana em zayenda wê distînin ew zayend nîr e. Li vir ez karim bêjim em ê herin mijareke dî ku di nav nivîskaran de ew jî bi rastî pirsgirêk e. Peyva tî heye paşgireke û î heye paşgireke bi peyvan ve dibê. Li vir şaşî çêbûye. Yanî em bêjin Celadet li nav milet gerihaya berî 70 salî û ewî bi rastî ji devê xelkê ziman daye hevdû û di pirtûka xwe de bingehên gotinê di hawarê de yanî hemî çik nivîsandiye û amade kiriye li gor têgihiştina xwe. Yanî peyv dema ku pey tîpa dawî ji peyvê û î pêve pey tîpeke rengdêr pêve bê çi î bê çi a bê çi û bê li muhim pey tîpeke rengdêr dengê rengdêr dawiya wê peyvê bê weka paşa. Paşa e tîpa dengdêr e. Divê em tîpê ve bikin. Bibe paşatî. Yanî ew hikmê paşa paşatî ye. Paşatî ji ber ku paşa a dawiya peyvê ve ye me tî li ber danî. Her wiha axa. Axa jî em dibêjin axatî. Bira dibe biratî. Yanî çi peyva ku dawiya peyvê tîpeke dengdêr pê ve bê hingî em tiyekê li ber dideynin. Lê dema ku dawiya peyvê peyveke bêdeng bê, yeke rengdar bê, wê çaxê em î pê ve dikin. Em î pê ve dikin weka gelek peyvê me hene weka zarok dema em bêjin zarok kaya ev kaya ha dengdar e ne dengdêr e em ê bêjin zarokî î em ê pê vekin zarokî lê ku me got zaro zaroyên min ev zaro o hatiye dawiya wê hinkî em ê bêjin zarotî. Lê dema em dibêjin zarok divê em bêjin zarokî. Meselen giranî weke niha xwarin û her tişt li Rojavayê Kurdistanê giran e. Giran dibe giranî. Ji ber ku giran nûn pêve ye pey tîpa dawî dengdar e. Î distênê, ne tî distênê. Û gelek peyvên dî ê weke wî giranî, arzanî, yanî gelek peyv hene ku em mînaka bênin dema ku peyv bi tîpa dengdar ya bêdeng em hingî î pê ve dikin. Lê mixabin ez karim bêjim bi giştî nivîskarê me tevlî hev dikin. Kîjan hate bîra wan dideynin. Yanî karin bêjin girantî yan arzantî. Yanî belkî ev gotin hinkî zêde hatiye gotin giranî û erzanî lê di peyvne dî de jî dîsa ku tîpa dawî dengdara dîsa tîpê vedikin eva ha jî bi rastî şaşiyeka pir mezin e û gereka em nekin. Yanî ji kêmayî çavekî bidine hawarê me yê zên binêrin ka Celadet çilo nivîsandiye. Celadet ji cem xwe tiştek neaniya. Yanî Celadet ji devê milet standiya û min û diya min û bavê min û kesên dora me hemû me ev tişt wilo gotina. Me ne her tişt tevlî hev kiriye çê nabe ziman de rêziman divê bi rastî em bend û destûrên ziman em pêk bînin. Weke ku heye, weke ku berê miletê me mixabin yanî her çiqa wê ve herê cîlê weke me em ê herin cîlê nifşên bên gelek ji va peyvan nebihîstine. Ji ber ku nebihîstine civaka me civakeke cotkarî bû, civakeke gundî bû, îro bû bêhtirê wê bûye bajarî, bûye vêca xortê ku li bajar mezin bû gelek tişta wê nebihîsê lê divê em va va tiştan va destûran hemûyan di pirtûkan de binivîsin da bimînê. Û nizanim ez dibêjim bila bes bê em vegerin ser pirsa eger pirsin hebin. Yani ev Belê saet xweş bi rastî mijarek gelekî giring e û wê lêvegera lêvegerek be ji zimanê Kurdî re, ji rêzimanê Kurdî re ev mijarên te ev ê giring bû îro em gelekî bi hewce ne, miletê me gelekî bi hewceyî lê em hêvî dikin ku guhdar bikin û em hêvî dikin wexta got li li pirtûkê te vegerin û bixwînin ji bo ku van zanyariya nas bikin û ew jî zarokê xwe fêr bikin. Ji bo zimanê me neyê windakirin û em karibin zimanê xwe biparêzin û rêzimanê xwe em biparêzin. Em ê li em ê li vegerin li temaşevana vegerin belê silav hene gelek silav hene silav û rêz me ji temaşevana re mamoste Baqî Gulîstan Abdallah Ehmed Mer'an Ebû Yûsif Cemo rêz û silavê me ji we re ev ev silava dişînin belkî min nikaribin nava kişa jî Silavê min jî ji we re hene û saeta we xweş lê ez hêvî dikim tim pirs hebin, pirsê li ser ziman hebin, ser lê û nêr hebin. Pirsa pê bê em ê bên silavê me ji temaşevana tevarê em lêborînê dixwazin ku min navê wan kişa min nikarin bêjin. Em ê vegerin li pirsa. Gelek spas mamoste Derwîş Ebdulezîz dibê min gelek rûpelan de me muşareke kiriye spasiya wî dikin. Li vir Şefîq Îsa dibêje pirsek heye Şefîq Îsa pirs va hevalê manî ser ekranê ez bêjim pêşî Nazda Newzet Derwîş rêz û silavê me jêr e dibêje İsim weliya sîfa jina Kurd mêrê Kurd jina Kurda mêrê Kurd tehiyatî hunak halat الكلمات المركبة في الكردية برastî dema Kurdî û Erebî dikeve nav hev de piçekî wilo şaştî çê dibe di nivîsandin dirên viyalî û viyalî dibêje isim weliha sîfa jina Kurd jina Kurda û mêrê Kurda ismên mutetaliyeyn mêr kuj اسم وفعل sorgula صفة ثم اسم شينبوز شينبوزا شينبوزا صفتين متتاليتين زرا دكي سوري. بس هيك هيك سلام نمك كمبيوتر. زاني jina Kurda ev ne peyveke murekkebe wek Ereb ev peyveke ew dibêje nav nav û sifa bûdeyê ew ev ne nav û sifa. Nav nefswerkirî dema em dibêjin jina Kurda yekser em behsa wê jinê tenê dikin. Û Kurd başqe ne wê ca. Jina Kurda ev ne ne divê mecala me ya niha de ya. Yanî ne murekkebe. Lê peyvê dîtir çi bû yek wê xwe ji min bêje. Jina belê ew dibêje jina Kurda em bêjin jina Kurd belkî bêhtir em bêjin jina Kurd ew jina Kurda yanî mêrê Kurd e. Jina Kurd jî na em her du ne di vê mecalê de. Ne ne murekkeb in. Na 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 bibûre belkî min jê fêm nekir ew jina Kurd jina Kurd a lê zêde kiriye û li vir mêrê Kurd ê lê zêde kiriye. Ew belkî ev mebesta wî nayê ji ber Ji ber a û ê li dawiya her du peyvan nivîsandî. Ev peyvê yek yek in, mufred in. Jina gava em dibêjin jina ew a ew a nîşana mêbûnê ye li vir. Yanî dema em bêjin îdafê ye ev ha îdafê ye. Yani jin jina em dibêjin a şana muennes ya mê ya û mêr mêrê ê nîşana muzekkara ya nêrîn nêrbûnê ya. Ev her yek halê xwe ne, ev her gotinek li halê xwe ye ti peywendiya wan bi a levswarkirî nîne. Belê. Belê, belê ew mebesta ew ev e. Mebest jî ev e jina Kurd a lê zê a bê. Belê em ê bên li ser pirsa Şefîq Îsa rêz û silavê me jê re divê pirsek di erebî de iqlab heye. Gelo gelo di kurdî de ji gelo di kurdî de jî em wisa nabêjin wek wek jin jinbir jim jinbir û jimbir iqlab ez bêjim di di Quranê de bêtir kar tê anîn. Jinbir û jimbir jinbav û jimbav. Na, na, jin jin e, divê jin bê gotin di nivîsandinê de, eger zarav hinek dixwin gotinê weke li aliyê me yê Dêrikê digotin jimam, jimam. Yanî ji ji digotin bes jimam. Ev nera ev zarav ev devoka wek erebî dibêjin mehellî ye. Lê a rast wexta em bîsin em ê bêjin Jin mam, jin divê her du gotin bi rastî bêne nivîsandin, bi tîpên xwe hemûyî ve bêne nivîsandin. Jin mam, jin mama min, li vir em behsa jinê dikin. Em peyva me best distînin, zayenda peyva me best. Lê wexta me got kurmet meselen. Kurmet, li vir em ê zayenda kur bistînin. Kurê me tê em ê behsa kur bikin. Ev vî rengî ev ha. Yani ew tişta ku idgam bû çi bû nizanim di erebî de Ew ew dibêje iqlab belê. Ew jî dibêjin em dê jinbira me jinbira me jinbava me gelekî em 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 in diguherin bi bi tîpa em. Divê gotin hemî bê nivîsan nivîsandinê de divê gotin hemî bê nivîsandin. Kerem ka. Belê Mihemed hem hem goçer hem goçer silav û rêzê me ji we re dibêje jina Kurda şaş e a durist jinek Kurd jinên Kurdan. Erê wextan behsa hemûyî bikin ev weke gotî gele ji me re em ê bêjin jinên Kurd munasibtir e yanî jina Kurda na kes nabêje gava em behsa jinê dikin behsa bi giştî dikin jinên Kurda em dibêjin. Ew dibêjine Kurd wextê bi tenê be weke bi erebî dibêjine Kurd nabê jina Kurd. Jineke Kurd. Jina Kurda. Bes jina Kurd jî ez bêjim. Belkî nabê jina Kurda, jina Kurd û jina Kurd. Belê jina Kurd jî tê gotin. Ew muennes e, aya tenîsê ye, jina Kurd. Belê. Belê em ê bên pirsin din jî hebin em ê em ê li wan binerin. Belê dî silav rêzê me ji temaşevanan re. Belê. Li vê derkê me binerin. Bûre. Ev çûye. Bavê Mehmûd dibêje ez di roja zimanê Kurdî de hemû di roja zimanê Kurdî hemû kedkar û xemxwar û xemxwarê zimanê xemxwarê zimanê Kurd û gelê me gelê me yî Kurd û zimanê Kurdî jî komkujiya Îslam Îsmaîl is asîmalasyon bibûre ev gotinekî beyan ketî nav di rê di înkar belkê ji kurdê me yî Tirkiyê gotinên wilo kevin nav di parastin bi birêzdarî ez we silav dikim spas xweş gelek spas ji bo te jî û bibûre gotinên wilo giran tê xwe Min karim siz bibêjin. Belê spas. Belê li vir Şêrîn Qasim dibêje kûr ku kur li lawik durist e. Kur yan lawik durist e. Belkî ev ev mebesta wê be. Ew xwe danî kûr, ew belkî kûr bidanî. Yanî kûr kûr li lawik durist e. Yanî belkî kur li lawik durist be nizanim vê bes. Kur. Kur û lawik her du jî çêdibin. Lê kur wexta em bên di mecala nîtaqê ew ê yê mê û nêr de biaxivin divê em bêjin keç û kur. Law wê ca di zarava de tê. Law, ciwan, sîpe gelek nava dibêjin yanî law jî weke kura xort e law bêtir xort em dibêjin xort em dibêjin law yanî ev zarava de tê gotin lê eger em bên di eger wiha di çîrokekê de di tiştekî de nivîsin hûn karin law binivîsin karin kur binivîsin karin kîjanî binivîsin lê di aliyê mê û nêrdeke va em biaxivin divê em keç û kurd em Belê, belê mamoste Newzad Derwîş bibûre belkî gotinên Kurdî û Erebî ketibûn hev de li vir dibêje li hema nefs li mana heyy sultanê hurûf sewtiye dengdar û dengdêr. Efwan hunake xelt fil mana fil kelimeteyn dengdar û dengdêr. Dengdar tîpa bi deng e wek a, o, u, î ev dengdêr e. Dengdêr tîpa bi deng e. Deng didê peyvê û dengdar weke P, Cîm, H, X wek va. Ew dengdêr e, dengdar e. Dengdar a bêdeng e. Bêguman peyv divê gotina bêdeng û ya bi deng jî pê re hebe deka yanî gotin bê xwendin. Ne weke erebî ku dinivîsin bê serûber, na bi kurdî weke latînî hemî tê nivîsandin. Kerem ke. Belê mamoste Aso dibêjin spas ji bo te û mêvanên te. Mamoste gelekî spas ji wer jî û ji guhdana wer jî. Belê gelek silav hatin ji te re mamosta hêja. Ew temaşe dikin li gotinên te, guhdana gotinên te dikin dema ku silava jî dişînin. Belê Belê vir jî nime zeme got me negot bavê Mehmûd jina Kurda hemû ne jinek Kurd yek e. Belê ew bi ew jina Kurda hemû yanî jina Kurda ne ne jinek Kurd e. Ez dibêjim li vir jî jinên Kurdayî ne jina Kurd e ne mamoste. Jina Kurda tu zanê yani karin sîfet bidinê de ku ev jin jina Kurda ye. Yani ne evaha ne qewaediye ne ew a muennesa wê pîrekê muennesa û Kurda bi xwe divê Kurdan bê. Kurdan ango ew peyva tîpa talî jî Kurdan tê nivîsandin. Bes yani ev gotin bi temamî hewqas nayê gotin. Yani werin ez hêvî dikim hûn bi Kurdî bixwînin û hinek peyvên ku rojane em dibêjin wa pirsên wa bikin. Yani peyva niha murekkeb wek ereb bijin peyva dula yan heve dudan hûn karibin peyvna ji wa bênin û pirsê bikin. Em bersiva wê bidin. Belê, li vir mamoste Derwîş Ebdulezîz dibêje jin jî hene û jinkok hene. Yanî jin û jinkok nabêjin jin. Dibê jin û jinkok dibê çima wilo tê gotin? Çima wilo tê gotin? Na ku jêhatî bê ew jin e. Lê jinkok a ku rebenê kêr nayê. Yanî ne kêr hatiye. A, a jin a kêr hatiye. Lê jinkok ew jina hinekî zeîf e di tebîeta xwe de, di karê xwe de, di eqlê xwe de. Wek gongê yani wek bijê wek gongê wilo derekî zû zû dirû tê sivike. Belê belê ana pirsek hebû mamoste Ismaîl te vegerandaya. Bi ez ê vê bixwînim ana dûre wê vegerin a berî ana bavê Mehmûd rêz û silavê me jê re dibêje ez ji Efrînê me mamoste ji Almanyayê we spas dikim ji ber Kurdê Efrîn birîndar e ji ber Kurdê Efrîn birîndar e ez bi hêviya rojên xweş li pêşrojê we û hemû jinên Kurda. Em jî hêviya rojên xweş li gelê xwe Efrînê tevî dikin. Belê mamoste vaya Bavê Mehmûd şandibû. Spasiya wî dikim û ez dixwazim tiştekî rast bikim di gotina wî de pêşeroj me berî niha axivîne me gotiye paşeroj Yani paşeroja miletê Efrînê ez hêvî dikim paşerojeka geş be. Ez hêvî dikim ji vê bindestiyê rizgar bim. Hêviya min e ku ew çeteyên ku xirabiya di Efrînê de dikin pîs pîs e. Weke çawa pîs pîs e ji Lîbya vegerihan ji Efrînê jî bi pîsîtî derkevin. Belê. Belê, belê vir mamoste Newzet Derwîş em silav û rêzê me jê re. Xwezî we vegeranda mamoste Ismaîl. We belê Gulîstan Abdullah dibêje tehiye we ev dîs vegere Newzet Derwîş dibê ey qaîme we nesma sewtuha dawet li darî Dawet li dar ya li darî danîne belkî çavê me jî nekê nabînin xwendin piçekî. Dawet dawet li dar e. Li darî efwen leyse zalike dibê ne wilo ye. Yan em dibêjin govend li dar ez dibêjim nabê dawet. Dawet jî dibêjin yanî dawet li dar e ne li darî li dar e. Ew tîpa e tê gotin li dawî. A tîpa li ser tîpa e ew ew didê nîşan navê mê bêtir ne? Çawa? Tîpa e ew bi navê mê tê girêdan yan ne wilo ye? Dawet li dar e. Ev dawet yanî amade ye niha li kar e. Belê Gulîstan Abdallah belê rêz û silavê me ji temaşevana tevaret bê tehiye û selam leki l-ezize Îsra û ضيفك كتشا كرد كيف يمكنني التواصل مع الأستاذة كتشا كرد مع العلم حاولت التواصل معها على الفيسبوك ولكن لم أفلح في ذلك silav û rêz ev Gulîstan Abdallah dibêje silav û rêzê me jê re û dixwaze danûstandinê bi te bike dibêje ser Facebookê ew ser Messenger xwestiye danûstandinê bi te bike lê Xuyayî te nama wî nedîtiye. Ew dibêje çawa ka danûstandinê te bike. Ez bi rastî nakevime Facebook. Ez gelekî hindik dikevime Facebookê de. Yanî bila bibûrin û xwezî ê ku bi min re danûstandinê bike bila bi Kurdî bike. Yanî niha em vê bernamecî pêşkêş dikin ji bo xortên me, keçên me. Yanî ev nifşê nû bêhtir yanî berê xwe bide zimanê Kurd. Berê xwe bide yanî bi Xwedê hûn hemî eger ev ev çend ristê ku ev cumlê ku hûn bi erebî dibêjin hûn karin nefsa wê bi Kurdî jî ji min re bêjin. Yanî xwezîka hûn bêhtir berê xwe bidine Kurdî. Yanî mesela Kurdî bawer bikin, bawer bikin. Niha gelek hene li Kurdistana Bakur dibêjin zimanê me ketiye xeterê de. Yanî ziman ketiye. Xeterê ku nemînî. Yanî eger sed insan yan hezar insan jî bibe nivîskar û binivîsê dema ku milet hemû erebî yan î gotina xwe bêje hêdî hêdî em ji zimanê xwe dûr dikevin. Ta zimanê me nemênê jî bawer yanî erda me jî namênê. Yanî ji xwe waya yanî hewl didin ku me ji erdê me ji axa xwe bibirin me bibirin ji wê axê erd nemînê wêca ziman ku çû ji xwe bi carekê erd jî diçe û milet jî diçe yanî ez hêvî dikim hûn li zimanê xwe vegerin zimanê xwe bixwînin zimanê me xweş e zimanê me ne weke ku gotin ser dikeve ser derdikevin hin kes hene dibêjin Zimanê me bi kêrî hemû tiştî nayê. Zimanê me bi kêrî hemû tiştî tê. Zimanekî dewlemend e û bawer bikin ji zimanê tirkî ji zimanê farsî xurttir e. Dema hûn guhê xwe dinê de zimanê farsî ji xwe bûye nîvî erebî û ê tirkî erebî ye, kurdî ye, farisî ye û ewropî ye. Yanî zimanê me hê paqij maye, hê paqij maye. Û em hêvî dikin di rêya nivîskara de em vî zimanî paqij bihêlin ser pirtûka. Wê cegava hûn jî pê neaxivin, ziman hêdî hêdî civak ziman dihêle. Civakê ziman çêkiriye û civak winda jî dike. Ev e mixabin. Belê eger tişt nehebin. Belê rast wek tu dibêje em dibînin ku li Kurdistana Bakur zimanê xwe ji bîr kirin miletê me hatine Ewropa jî. Bêhtir zarokê wan ne çê dibin fêrî zimanê beyanî dikin, fêrî zimanê Elmanî dikin. Dibêjin ji bo bielmin em me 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 xwend di medreseyê erebî de me çiqandî xwendê me zimanê xwe ji bîr nekir. Meelimên erebî em ji ereba bêhtir zanin erebî binivîsînin bixwînin lê me ziman ji bîr nekir û em pê diştexilin diaxivin bi zimanê xwe. Gelo ev miletê me ku hatine Ewropa û îro zarokê xwe li hundir û bi Elmanî diştexilin bê ji bo bielmin fêrî Elmanî bin bielmin Elmanî sibe zimanê dayikê ji bîr dikin ewana. Ji ber wilo daxwaza me ew e ku guhdana me bi zimanê me bêhtir hebe ji zimanê beyanî ji ber çi kengî ma wê bielimin zimanê elmanî wê bielimin zimanê di û gotina erebî me kirine nav zimanê xwe de weke em kurdê me dibê ka wê zibdî bînin ka zibdê nabê ka nîviş tîpa ev wilo gotina xweş dike dibê me kûsa çêkirî nabê bi kurdî naşexilin gelek gotinên xwe dibêj bê ka wê etirî. Navê Kalawanto ê navê Lawanto dibêjin nazikî tê de yê, xweşbûn tê de yê, xweşbûn tê de yê, awazê tê dibê Lawanto ê wek ne dibê etir. Xwe mixabin gerek em bi zimanê xwe xwedî derkevin. Wilo çêbûye gelekî. Nehma ev tenê ne. Yani cotkarê me jî nema felahê Kurd dibêjin û bizir dibêjin. Yani rastî civaka me gelekî ew bûye. Belê û bi rastî gelek jî kê belkî an weke hevala me Gulistan Abdallah belkî gelek hene fêrî tîpa nebûne hîn nizanin dixwazin bielimin belkî danûstandin dixwaze te re bike ji bo ge di riya te re fêrî ziman jî bibe ji ber tu lê tê rêvebera me bimîne di warê ziman di warê rêziman de. Ser çava. Belê ca Ehmed dibêje silav û rêz ji bo rêz ji Almanya ji bo mamosta hêja û delal keça Kurd hebe bi saxî. Belê silava gişta dişînin Mihemed em bêjin mamosta Mihemed silav rêzê me ji jêr e. Mihemed him koçer dibêje ez benî dengê te belê deng vedan dide bela ê ku rakin. Bela ê ku rakin ev li hevalê me yê kontrolê ku hûn karibin li ser deng dore ji ber îro xelka ber dawî dire. Em gelekî spasiya guhdar dikin. Belê mamoste gotin tê dawî. Zaten ke hem ki awar tevlî hev dibe. Ji ber hevalê me deng safî dikin di kontrolê deng zelal dikin. Me got gotinek tey dawî de ji ber pirs nemane. Bawer bikim gotina xwe dawî got zanê ez hêvî dikim ji nifşê nû yanî cîl cedîd wek erebî dibêjin da hûn baş tê bikin. Nifşê nû berê xwe bide zimanê kurdî. Yanî şerm e ku em nikaribin bi zimanê xwe binivîsin. Niha bûye dema înternetê, dema komputer. Her kes dikarê bawer bikin. Keçek hebû carekê ji min re tişt nivîsandin ew kir min dît gelek xweşik dinivîsî. Min got erê tişt ku alim ye vê zimanê xweşik tu dinivîsî. Got xaltîkê walla ez ji înternetê zanî. Bawer bike wexta hûn bixwazin di riya înternetê de yanî tîpê kurdî weke tîpê elmanî ne. Zanî sê çar tîpê me ne weke yê elmanan e. Zanî yanî tîpa me ya şê tîpeke lê elmana sê tîpa ber hev deyn heta dibê şê. Yanî hûn dikarin ji elmanî zûtir bihelimin kurdî û ji îngilîzî jî niha miletê me nifşê nû bêhtirê wa îngilîzî xwendine di medarisê erebî de. Yanî eger hûn dilovanê zimanê xwe bin, hûn ê hîn bibin, bawer bikin hûn ê hîn bibin. Yanî zanî ez ê mînakekê ser Berzoyê birayê xwe bînim. Bawer bikin ti kesî ji me di mala me de negote Berzo evaha e ye, evaha î ye, evaha tîpeke ka bixwîne dizanî. Kêfa wî jê re hat wî bi xwe Di cewekî siyasî û xwendina şi'ra û tişta de bû, lê ew ji ber xwe elîba xwend û hîn bû û elhemdulillah niha bûye yanî nivîskarekî bi nav û deng. Yanî ez nabêjim bibin nivîskarê bi nav û deng. Ê ku ji destî derkeve bibe nivîskar saeta wî xweş lê ê nikar bibe nivîskar jî bila ne ji bedêla niha hûn erebî gelek erebî dizanin û dikarin binivîsin jî lê nebûne nivîskar. Yanî kurdî jî hûn dikarin kurdî hîn bibin kêmayî bikaribin bixwînin û ji min re digotina binivîsin. Li cihê ku niha bi erebî hûn dinivîsin û pirsa xwe dikin hema bi kurdî wê pirsa xwe bikin bawer bikin em ê tê bigihin û em ê zanibin mebesta we çi ye. Yanî ez hêvî dikim ku miletê me li zimanê xwe vegerê. Berî ku zimanê me winda bibe û em jî pê re winda bibin û hûn sax bin. Yusra tu li ku mayî? Hatiye mamoste dibêje peyva xanim gelo gelo xatûn ne dirust e ne dirustir e ez benî nemûne xatûn xecê xanim xecê ew dibêje ne dirustir e ku em dibêjin dibêjin xanim. Ê bi Xwedê zanê ev gotinê ha gotinê nav civakê de ne. Û ev peyvên ha xanim e, xatûn e dibe ku ji zimanên dî gehebê me, zimanê tirkî bê, ê îranî bê. Lê dawiyê ka kîjan gotin cihê xwe bigire wê ew bimîne yanî xanim xanim belkî bêhtir ketibê ser zimanê me. Ne ne erebî ye jî. Ne ji ne erebî ye jî. Ca koka wê ji ku de kar bikin ez vê peyvê nizanim. Belê, belê ew bêtir dê dibê em ê bêjin mamoste me bêjin Emîna Xan, em ê bêjin bêtir em gotina Xanan em dikirin nav gotinê xwe de. Belê, belê wê jî. Dimeşin yanî çi Emîna Xan, çi Emîna Xanim yanî çê dibê. Aha, dibê ne xatûn xatû, xatû xatû ez dibêjim ne bersiva li ne cihê me xatû. Em dibêjin dibê ne xatûn, xatû. Ne çi? Xatû. Ne ku min got dibê xatûn ew dibê na ne ne xatûn dibê xatû. E wala nizanim. Em di li ser rêzman biaxivin. Belê, belê. Peyvê ha bixwîn hêdî hêdî hûn ê wa peyva bizan kî wê bikar bînin. Belê, belê, belê em ber bernameya me bû hat bi dawî hat. Belê temaşevanên hêja em dî ser navê Yekîtiya Giştî yan Nivîskar Rojnamevanên Kurd em gelekî spasiya we dikin. We bi me re berdewam kir. Em spasiya we dikin çi kesê ku bi silav şand û çi kesê ku bi pirs şand û çi kesê ku li me guhdarî dike û çi kesê ku hîn li me guhdarî dike. Û bi rastî wek me got mijarekî gelekî giring e mijara mamosta me hêja keça Kurd gogê 17 hefteyan. Pêk tîne û amade dike. Em gelekî spasiya wê jî dikin bi rastî cihê rêzgirtinê yê mamosta me hêja. Belê temaşevanên hêja em spasiya hevalên xwe yê kontrolê jî dikin. Mamoste Îsmaîl Derwîş, mamoste Ebdulbaqî Huseynî, Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd. Belê Saeta wa. Gelekî spas ji bo te jî û ji bo vê mijara te yê van mijarê te yê giring jî û van giringiyê ku tu dibêjin jî û guhdana te yê ziman. Bi rastî tu tu cihê rêzgirtinê yê li cem e bi vê guhdana te yê ziman. Belê temaşevanên hêja belê ta xeleka bê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Amîn. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Do binivîse Kurdo bixwîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse Kurdo bixwîne. Mana tu Kurdî mêrxas û merdî. Tu bi ser bilindî xwe pê bibîne. Mana tu Kurdî û mêrxas û merdî. Tu bi ser bilindî xwe pê bibîne. Zimanê Kurdî gelek şêrîn e. Kurdo binivîse, Kurdo bixwîne.